Rastî jî ana em ji vê de dest pê bikin tabloya yekem ew bûyerê ku civakê çê dibin ê ku solîn pê bandor dibe meselen. Dema mesela di ber kesekî wek vê jinê derbas dibim û ew rext li milê wê ye dema ku ez di wê tiştî derbas dibim ez wî tiştî dibînim ez nas dikim hewqasî çawa bêjim yanî hengî ez pê bandor dibim ez nas dikim çiqa ked dide ez nas dikim çiqa şer dike ji bo civaka xwe yanî ew tişta ji bo min ne hindike. Ji ber her kes di vî miletî newlewî her kes vê quwetê em vê hêzê vê hezkirinê tiştekî ji bo me pir pir taybet bû yanî wextê dema mesela di ber kesekî çûm yan jî jinekê çûm ew rexit milê wê de pir bandora xwe min kir. Ez ê çawa wî tiştî bînim ziman? Ez heta sibe bêjim mesela walla ez pê bandor bûm. Ew tablo jî min dixwest ez bînim ziman gelek tişt hene mesela li cem kesê jinê goşer dikin ew sîlah rextê wan hene. Lê mesela ez jî hêz ji wê jinê girt ku ez jî wqasî di milê şêwekariyê şer bikim hewqasî hêza min hebe ewqasî ez hez bikim. Xwe folklorê Kurdî min dixwest em carekê wilo li ser Dest xêz bikin ser tablo. Te dî ew hereketekê tiştekî bala te dikişîne, tu dixwaze meselen wê çêke ji bo meselen tu fêrî hinek tiştin nû bibe meselen backgrounda backgrounda vê xelfiyê ne wek awê xelfiyê. Yanî kiras û xeftane ew hibrî jêr bên hibriyê Mûsilê ew tişî destê wê de yê bandoreke jineke temen mezin jî di nava civaka me de gelekî bandora wê heye. Dema bûyerek li Efrîn çêbû ez pê bandor bûm lê tenê ez ne li wê de bûm. Tenê min ser ekrana televîzyonê dît ez pê pir bandor bûm. Me ew sûret kişand min got ez ê resim bikim. Yanî belkî ne baş jî gelkî hatibû resimkirin lê ew dîmenê xwe wata xwe dayî yanî kesekî koçber dibe ewqa Mal dû xwe hişt, ew qal tiştê xwe hişt ne bi hindikî bû rastî jî dema ez xwe dixim şûna wa de ez pir bar bandor dibim. Destê te sax bê, tiştekî bedew e. Ew çi ye? Ew jî tedî mijarê penaberiyê ye. Dema em bêjin çend kes Şingalê penaber bûn wextê me ew dîmen dîtin li ser ekranê dîsa bandora wan min hat. Min bi şêwazê xwe resim kir. Yanî ez wek wê resim bikim meselen wê bibe Nema çêdibe. Yanî min bi şêwazê xwe resim kir ji bo bê xuyakirin. Ev jî wata wê zarokekî bê dê mayî, bê bav mayê, zarokekî em bêjin tenê ma li bajarekî ku kesek tune pêv re bî. Yanî ew em bêjin ew jî penaberî, meselê penaberiyê rastî ne bi hindikî ev penaberiya îro ro kurd jiyan dikin yanî.